Ji bo bêtir axaftin li ser vê mijarê her wiha mijarên din girêdayê Rojavayê Kurdistanê Doktor Mehmûd Ebas siyasetmedar ji bajarê Teksasê yê Emrîka digel me de ye. Doktor demê te baş be Rûsya û Tirkiye rêkeftin û riya stratejî ya M4 vekirin. Di baweriya te de vekirina vê riyê ji aliyê Rûsya, Rûsya dixwaze ji bo çi bikar bîne yan jî ji aliyê amajeyên wê siyasî dixwaze bi vekirina vê riyê hejmûna Emrîka li deverê kêm bike? Dema we xweş bê. Ez bawer dikim ev nameke Rûsiya ji Amerîka re bi taybet wextê ku Amerîkî îro fişarekê diberdine ser hêza Kurdî ku yekbûnek nava de çêbibe da bibe hêzeke guran di destê wê de di têkiliyê navbera wê Rûsya de ku bêne kirin ser pêşe roja Sûrî. Ev wextê Rûsya vê kêlîkê divekê bi taybet di vê de bê demeke demeke dixwazê bêje sivîla Miletê Kurd hin di duê heremê de û va ez karim qenciyê bo bikim yanî bêhtir ku ji Rûsya tiştê ku Amerîkî tiştê ku pêşkêş dikin ji we re. Yanî ev na ez bawer dikim nameke ji di aliya be. Ji di alîkê ramyarî ve û ji alîkê civakî ve ji bo wî milet. Di dimêzênê yanî wextê ku Rûsya vê çikê hevvekê bes Ti damanê nadê miletê wê heremê inu bes suba ew leşkerê ew karê er leşkerê ku di destê Tirkî de yanî ew hêzê ku li Tirkî wa pêk tênê wa tekfîriya karê bêjê di bin navê leşkerê azad de nivê çina ew yanî Sûriya murteza qad bê karê bêjê ew demanê nadê inu ev kesê hevê kar bin tadariyê bikin li milet ya na wê wê kontrola wê riyê bikin ya na wê rê vekin ji ji sivîla re ku herin werin bê ku tadarî kila vê kirin ava ha nadê xuyakirin ji ber ku Rûsya dixwaze vê nama ha di destê xwe de hê bihêlê weke giftûgokê bi Amerîkiya re. Ez bawer dikim tiştekî baş e bi şertê ku deman û merc û şertê wê na bêne kirin weke ku hê miletê Kurd wê heremê dixwaze. Ne ku weke ku meselen bibê weke bazirganîkê di neqeba wê Amerîkî de. Rûsya tevgera êna dema dawî di Rojhilatê Firatê li Kurdistana Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê pês bihêz dibe. Bandoriya vê bihêzbûna êna li ser danûstandinên yên aliyên Kurdî tu çawa dibîne? Doktor di demeke de ku Amerîka rol dibîne di nêzîkkirina aliyên Kurdî de. Bi giştî ev danûstandin tu çawa dibîne? Danûstandina Kurdî min hêvî dikir ku bileztir bibe. Îro daxwaziya Amerîkî vê dixwaze. Amerîkiya ji berjewendiya wê tê xwestin îno lazim e hêza Kurdî îro bibe hêzeke giran di hundirû de û bi navê miletê Kurd bê axiftin. Ez hêvî dikim ku ji hêza Kurdî çi qasî bileztir karibin nêzîkî hev bibin û bigihine xalna wê bi gelekî baştir be ji berjewendiya miletê Kurd di dema werê de. Amerîka îro wextê ku Bawer dikim derîk divebê di navbera wê û Rûsya de ji bonî di têkiliyê ramyarî di nav hev de ji bonî pêşeroja Sûrî. Hêza Kurd îro hêza herî yekemîn e Amerîkî wê wê pişta xwe pê bigirê dê di vê berjewendiya guherê di neqebayê de. Rûsî îro hebûna wê na di rojhilatê Foratê di yek ji wa şaşiyê Amerîkî ku ketiyê de wextê ku biryar da ku ez ê xwe bikişênim û ev niha Amerîka teban Baweriya te di heya çi qeysî Amerîka cedî ye doktor di va danistandinan de? Ku aliyên Kurdî bibin yek. Ez bawer dikim di li gor berjewendiyê wê îro di Rojhilata Navîn de û bi taybet di Sûrî di Iraqê de îro gelekî cidî ye. Ji ber ku inu yê hêza yek emîn îro wî ku karê piştgirtiya wê bike û ser bingeha wê de di warê ramyarî de bimîne di Rojhilatê Foradê ku di pêşiya tirê Îranê de bisekine ya Dema werê de ji bonî Îranê ji Sûrî derxê îro yek emîne Kurd in. Ji ber wilo jî ez bawer dikim berjewendiya Amerîkî û daxwaziya wê na gelekî îro gur e welew nadê xuyakirin ser mîdya bes ez bawer dikim ku Amerîkî gelekî cidî ne dibin. Cediya wê na doktor dibe wek cediya navbênkarî û serperiştiya Amerîka ji bo danûstandinên yên Başûrê Kurdistanê dawiya nota de 98 de wexta Madeleine Albright serperiştiya danûstandinan kir û gihişt rêkeftinekê ku heta îro em bêjin Başûrê Kurdistanê ser wî esasî ava dibe. Digihê wê cediyetê? Digihê a bi taybet min dixwest ez vê bêjim ez bawer dikim digihê heta wê cediyetê. Amerîkî belkî tecrûbe yanî tecrûbeke gelekî girîng bi war çêbû di wê di wê demê de. Ew têkiliyê ku di neqeba hêza Kurdî di Başûrê Kurdistanê de çêkir û çi qizencî hate kirin û çi şaşîtiyê wê natê de derket dema piştî wê nare ez bawer dikim Amerîkiya tecrûbek ji wê distênin îro dixwazin bêhtir bi rêka rastir di ser Başûrê Kurdistanê yanî di Rojavayê Kurdistanê de bikin. Ez di wê warî de me in wê wê planê bi xwe bimeşînin û ne bes di hundir wê herêma Kurdistanê ez bawer dikim wê di hundir wê Sûrî timamî de bimeşînin bê çilo heyeza Kurd roleke gelekî girîng di. Iraqê de lîst ez bawer dikim Amerîkî dixwazin wê rolê Kurd wê rolê di Sûrî de jî bilîzin. Di vê de dixaleke gelekî girîng heye ez dixwazim. Belê Doktor Kerem. Hêza Kurd hêza Kurd ku îro li vê dê gelekî bi lez ku lev bike û bigihê xalina û ser hev bisekinî ez bawer dikim wê fişarekê berdê ser Rûsya ji bonî piştgirêka Efrînê xwe jî ke. Yanî eva ha Ji miletê Kurd îro tê xwestin ku rolekê bileyzê di warê remyarî de ku karibê karibê bihê li têkilîn ya bi Tirkî re bê kirin ya bi opozisyona Sûriyê re bê kirin ku piştgirêka Efrînê bê serrastkirin. Ev kêlîke ha yeka yanî lêstikeke diplomasî siyasî gelekî girîng e. Ez çiqasî Kurd îro hêza Kurd bi leztir lev bike çiqasî wê bi karibê piştgirêka heta Efrînê jî kê serrast bike. Amerîkî ez Tiştê ku em li vê dê his dikin taban, tiştê ku ji me re jî tê gotin û tiştê ku em dibînin li hundirê Sûrî bê çi tê kirin di herêma Kurdî de, ez bawer dikim Amerîkî gelekî berjewendiya wê ne gelekî vê dixwazin. Di baweriya te de li gor şopandina te rola Amerîka di va danûstandinan rolek çavdêriyê dike, muraqib e yan jî serpereşt e, mişrif e yan jî kerentîkar e da min ji va danûstandina re? Mezine di dewletê giring de dewletê giring wextê ku dixwazê tiştekî bike naçê nakevê weka weka hêzekê bi ware têkiliya nake. Biryara xwe dê axiftina xwe dê en carin en direkt dibêje carina di warekî diplomasî de carina sermî tiştekî dibêje. Dema wextê ku hêza Kurd îro di hundirwê beysa xwe yê eskerî de tê xuyakirin gerek her ev nameke gelekî giring e û Kurd Yanî di mezên Amerîkî gelekî cidî ne. Wextê ku ne dibê sawê de mesela em ê vê Rimêlan Belqam me bêjin wela me Amerîkî mesela axiftina ku berê jî got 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 nêzîkî hev bin. Amerîkî li vê derê nakevê wê yanî dewletek weke Amerîka nayê we diplomasîkî weke James Jeffrey ya mesela William Nay Robert naxê nava de kawara li ser civatê wana hazir bibe. Li derve dibêjê wa dibê bikin. Yanî çi direkt dibê çi endirekt dibê. Yani li vê derê Amerîkî rola wê heye û rola wê xurt e jî. Kengê wê rola wê derkevê wê derkevê ser meydanî wextê ku suba lev nekin hingî hûn ê meyzên bê Amerîka çi qasî rola wê xurt bû wê çi lawazî di nava de çêbê. Ez ê nimûneke di vê de bînim. Belê doktor. Di hilbijartina di hilbijartina Başûrê Kurdistanê de wextê Amerîkî en direkt ser mîdya got ku nûnha ne wextê hilbijartinê ye. û ma miletê Kurd timamê ew hilbijartin. Mebesta te referandum doktor belê. Referandum a referandum Sûriyê me gira. Doktor eger em, em behsa bêtir mijarê bigirêdim bi Rojavayê Kurdistanê û aliyê Kurdî çi ji Kurda tê xwestin îro gelek alî behsa wê yekê dikin dibêjin qonax qonaxa kestyar e rewşa Rojavayê Kurdistanê giyayê estê astekî gelekî giring û hestyar çi ji aliyên Kurdî tê xwestin Got îro bi rastî bigihên em bêjin gotinekê yan jî rêkeftinekê. Di demekê de gelek caran şerekî ragihandina rasta xwe tê kirin bo nimûne di dawî gotarek hatiye belavkirin dibêje ev rêkeftina got bê çêkirin dê têkeve xizmeta civaka demokratîk yan jî el umet demokratî ye. Evaya heya çiqeysî rola wê na di nêzîkirina aliyan de heye yan jî dûrketina wan de. Meyzêne gerek em hov yani ji va axeftinê çida yê derî derî de dikevin ho ji wê derbas bê gerek em mîjoka mîjoka hêza Kurd ji vê derbastir bibê. Yani ev nakokiyê ku nav hev de çê dikin mesela PYD îro hatiye 25 partî kirine yek û hêza xwe elasas giran dike. En kesê hatiye mesela sê çar partiyê ku yani hebûna wan nîne. Ez ne dijê wê me ku milet hêzê Kurd timam tê de amade bibê ev tiştekî gelekî pêwîst e. Bes îro wextê ku wextê xwe di va tiştê halo de diqedênin û dikevine nakokiyê partîtî de. Eva ha dikevê dikevê wî warê de hêza Kurd li li ber çavê Amerîkiya kêmasîkê dixuliqîne. Yanî wextê ku îro ser piştgirêka miletê Kurd sekinî bana bi dizî bê bê ku derkevê ser mîdya herê va hêzê Kurdî dî bê amade bike. Bes her kes kî ji aliyê xwe ve tênê heta yanî mezê numînek di vir de Heta çiqasî hêz her du halî beşê Kurdî hatina mesela em ê bê şêwirmendîk bi hêza rewşenbîrî Kurdî re kirî kam çi bikin. Çi ji wa tê xwestin di vê kêlîkê de? Tê xwestin û mesela weke bi xalê gol ser hev kirin pênc xal derketin yê ramyarî. Di hêza îdarî de gerek bidine xuya kirin û li resin îdarî wê çilo bimeşînin. Di hêza leşkerî de ya herî giring e îro di vê kêlîkê de. Çima wê sedemê çê bibin ji bo pêşmergê Rojava bêne hundir û çima wê sedemê çê bibin ku cidebûn nava dibê. Çima wê ne bikin resin bikin wala hêzeke bi navê miletê Kurd îro em dide leşkeriyê mê dine xuya kirin. Ev ji wa tê xwestin û çi qasî bileztir bê wê çi qasî serkevin. Ez bawer dikim çi qa roj ser herê dikevê lawazîkê te ji aliyê miletê Kurd. Doktor Mehmûd Ebas siyasetmedar ji bajarê Teksasê ji Amerîka te me re bû gelekî spas. Spas dikim, yên xweşî de.